اف گوندê Tilnesrî yek ji 33 gundên Aşûriyan got li qirağên çemê Xabûr li gundewarê Hesekê ne. Lê îro ji neştecihên xwe yên resen vala bûye. Sergon gomala wî berê bi malbat û mêvanên wî tije bû, niha ew tenê lê dijî û dema xwe bi lênerîna du kûçikan li bexçeyê xwe derbas dike. Piştî êrişa Daişê ya li ser gundên Xabûr di sibata sala 2015 de piraniya Aşûriyan ji cih û warên xwe koçberî dervî Sûriyê bûn. سكان الأشوريين كانوا بري كريزا سوريا هجمارا أشوريا لگوندن ما دنافبرا 20 و 25 هزاران دبو پشتی ایریشا تروریستن داعش لسر گوندن ما کوچبریه که گرسایی چه بو برژایا نوت جسدی جا أشوريان کوچبر بون لهر گوندکی لگوری مزناهیا خو دنافبرا 1000 و 1500 نشتجیه بون لگوند ما بری نزی 2500 نشتجیه بون لنها از بتنی لوی مال ما و لگوند بتواهی 5 آشوری مانه فيها 5 أشخاص فقط. Dema got Daişê êrişî gundên Aşûriyan kir çekdarên wê di 120 kes di nav wan de jin û zarok jî hebûn revandin. Piştî çend mehan biriya danûstendinan û qonax bi qonax li hember gelek pereyan ew hatin berdan. Nebîl niha bi tena serê xwe li gundê Tilşemîran bi dîya xwe re dijî. û dibêje got ew jî dixwaze mîna piraniya Aşûriyan ji ber şert û merjên dijwar ji Sûriyê derkeve. اجى تنظيم داعش داعشê êrişî gundên Xabûr kir û nêzîkî 200 kes ji gundê me revandin. Hin ji wan nêzîkî salekê li cem Daişê man. Piştî serbestberdana wan kes li gund nema. Em tenê malbata ku li gund maye ez û diya min. Ji sala 2015 heta niha me hêvî dikir ku rewş baştir bibe lê ew xirabtir bûye û li şûna ku koçber vegerin kesên ku li vir mane dixwazin koçber bibin. اللي بده يرجع سوريا. Bi dilekî giran Xelîl li ber dêra Aşûriyan li bajarê Tiltemrê radweste û hevalên xwe yên Aşûrî yên got ji bajêr koçber bûne bibîr tîne. Ji nêzîkî 5000 Aşûriyan di sala 2011 de îro kêmtir ji 400 li Tiltemrê mane. كنيسة ما بري بحزارة هاتيني لأنها بلكي سيست كسنايني يعني أز وك كسايك تو وك ملباتامي أم زانم بزمان أشوري بيشتغلن جبر أم مدناف هفد جيان كري عيني وقتي أوجي بر وان زاني بون بزمان كردي فمناسباتي شو مناسباتي هبانا أم تبليد بون أو تبليد بون فبراستي خسارتك بو جمار أف ملتي مي أشوري قش هجرين تا آمارên fermî li ser hejmara Aşûriyan li Sûriyê tune ye. Lê çalakvanên Aşûrî dibêjin got berî sala 2011 hejmara wan nêzîkî 30,000 bû. Got piraniya wan li parêzgeha Hesekê bûn. Piştî krîza Sûriyê û ji ber koçberiyê hejmara Aşûriyan bi awayekî berçav kêm bû û niha hejmara wan nêzîkî 1500 kesî tê pîşbînkirin. İvan Hesîb Dengê Amerîka Gundewarê Hesekê